Xala sînorî ya Pêşabîrê rojane dergehê hatinûçûnê bo nexweş û xwedan pêdiviyên taybet vekiriye. Bê asteng kelûpel û pêdawîstiyên nav malê gel xwe dibin. Yek astengiya ji me re çênakin û camêr in. Na bi xwedê tev têş dikin ji heqê wa ya. Me moweldekê xwe yê kehrebê jî aniya vê ha. Em ê ji xwe re bine Sûrî. Xwedê motorkî kehrebê me ji mişkile yê rewşê kehrebê li cem me ne gelekî zêde ye. Îhtiyacê me motora heye û ji ber wê yekê me motor bir. Caran xelk ji bo merema penabertiyê tatin Başûrê Kurdistanê lê niha Ev yek hatiye guherîn. Ez hatim vê dekê ser textor û alîkariya me kirin, ciwamêr in, min ji wan qebûl bi serê xwe, saeta we xweş bi Rebbî û zêdî sive gerim muraceyek me derbas kin înşellah. Ewil nehiştin em herine Hewlêrê ji bo muraceyê. Kaxetekî dan me asayîşa seyterê gotê herin textorê xwe. Û em hatine û piştî pazdakî din got hûn ê vegerin. Uca em nema zanin cara bê me derbas kin me derbas nekin em wilo nizanin. Em dixwazin me derbas kin herin dîsa textorê xwe. Rêveberiya Komelgeha Derwazî Pêşabûrî yê Nîvdewletî, hatinûçûnê sinorî re dûpat dikin. Ew hatoçûn jî wek ku me gotiye heve bo haletê însanî ne. Ew kesên tên û vegerin jî kelûpelê nav malê bi xwe dibin. Her tiştekî muhtaciya nav malê bîtin yê pêtiviya wî ya nav malê bîtin taybet em rêgirî lê nagirin em harîkariya we dikin û derbas dikin. Rojane nêzîk 200 kesan li xala sînorî ya Pêşabûrê qesta Rojavayê Kurdistanê dikin. Zorbeya kesên çin jî nexweş in, ji bo merema çareseriyê qesta Başûrê Kurdistanê kirîne. Rojane digel çûna xwe xelkê Rojavayê Kurdistanê kelûpelên cuda cuda û pêdawîstiyên rojane bêyî hêj astengiyek digel xwe dibin. Xerîb Mecîd, Rûdaw, Xala sînorî ya Pêşabîrê.